Pandemi jiyana hemû mirovan xiste bin bandora xwe. Di nav vana da beşeka girîng jî kesên astengdarin. Di jineya statîstîkê ya Tirkiye TÜİKê rêjeya astengdaran cara yekem di sala 2002 da diyar kiribû. Di sala 2020 da jî li gorî statîstîkên TÜİKê 2 milyon û 535,533 kes bi şiklekê astengdarin. Ji vî 1 milyon û 25,000 kes zilam, 1 milyon û 109,000 kes jî jinin. Ev rêje jî li gorî nüfusa Tirkiye sedan 12 ye. Li Tirkiye astengdarê Kore ji 1 milyonî zêdetirin. Serokê Komeleya Astengdarên Dîtinê ya aktif Şerafettin Hasanoğlu, gava bandora koronayê ya ser kesên astengdar dinirxîne wiha dibêje. Her vatandaş gibi Bandora pandemiyê wek her kesî li ser me hemû astengdaran çêbû. Yên ku astengdarên dîtinê ne, astengdarên meşê ne, an jî astengdarên bihîstinê ne, hiç ferq nake. Em hemû ketin bin bandora vê nexweşiyê. Lê baş tê zanîn ku kesên ku astengdarin pirê wan di warê aboriyê de serbixwenînin. Wek nimûne di vê demê de kolan ji wan re qeteğe. Lê malbat dîsan wana ji diêxin der. Ev jî ji bo astengdaran kêşeyek mezin e. Astengdar jî wek her kesî dixwazin ku mafên wan him di warê civakî û aborî da him jî di warê rastkirina kolanan, sazkirina seyaran û gelek tiştên din da bê parastin. Di vê dema pandemiyê da rasthatina kêşeyan jî ew wiha diyar dikin. Kürtlerin en çok yaşadığı Carna em bi xwe têra xwe nakin. Ji me hin kes di meşînê de astengdarin, hin kes jî di warê dîtinê de ne. Carna em li rawestgehê dema li benda paseyê disekinin dibêjin ger pas hat agihdarî bidin me. Lê em hew dibînin ku pas diçe hê agihî nedane me. Ez bi xwe ji roja ku bûme û heya niha nabînim. Lê jiyana me jî bi şiklekî dimeşe. Di vê dema koronayê de em jî rastî gelek kêşan tên. Lê xelek bi rastî alîkarî didin me. Dema em daxwaza alîkariyê dikin. Ez dibînim ku ew alîkarin. Ji bo hûn kesên astengdar di vê dema pandemiyê da perwerdeh bûye kêşe. Astengdarê dîtinê Emrah Sarı jî hestê xwe wiha diyar dike. ilk vakanın çıkmasıyla Di dema pandemiyê de dest bi perwerdeya online hatiye kirin. Lê ev rêbas li gorî me nehatiye sazkirin. Pêtir hevalên me ji perwerdeyê paş deman e. Dîsan em dibînin ku ji me re rêyên taybet hatine çêkirin, zor kes li ser wan dera dimeşin. Em jî di vê dema koronayê de nekarin ku mesafeya xwe ya civakî biparêzin. Li gorî statîstîkên rêxistinên dinyayê 1 milyarî zêdetir kesên astengdar hene. Li gorî nüfusa dinyayê jî ev rêje sedan 15 ye. Dîsa biya pêzanînên OECD'yê di dinyayê de hejmara astengdarên jin ji hejmara astengdarên mêr zêdetir e. Ji bo balkişandinê jî her sal sê berfembarê wek roja astengdarên navnetewî tê te pîrozkirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.